Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Xelkê dilsozê Kurdistana min. Ez birayê hewe Îsa Sedîq Berwarî, berbijêrim bo Perlemanê Kurdistanê jimare 13 li ser lîsta Komala Îslamî Kurdistan ya jimare 194. Silavêt Xwedê li ser hewe bin. Piştî hizirkirineka dirêj û şilovekirina min bo kawdanêt Kurdistanê û ev nexweşî û derderseriyêt bi serê xelkê me de dihên û ev metirsiya heyî li ser herêma me ji layê dewrûberan ve û evan gotinêt bêkiryar gencêt me neçar kirîn beref welatêt biyanî ve biçin û ayîndekê nediyar ve biçin, serbarî ne yasa serwer e û çendîn arî şêndî yê li Herêma Kurdistanê heyîn. Kawdanêt evrû pêtivî guhurînê û çaksaziyê ne. Bi navê Xwedê paşî inyeteka paqij û bi hemî şiyan û bawerî dê vê pêngavê havêjim da ku şiyanêt xwe bêxmet xizmeta ax û gelê Kurdistanê da. Baweriya xwe bidene min, hindî mişiyan hene dê bime cihê baweriya hewe. Dê bime dengê hewe li Perlemanê Kurdistanê. Berevaniyê ji hemî destkeft û biryarê di xizmeta xelkê Kurdistanê de kem.